Temaşevanên hêjan ji Washingtonê ji stûdyoyên Dengê Amerîka dem baş. Em dîsa bernama Kurd Vizyon di Özgür Gün TV de ne. Di bernama vê hefteyê me çend rapor dabûne pêş we. Temaşevanên hêja dem baş. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan do sêşemê bi telefonê li gel Serokê Amerîka Barack Obama peyivî û mijara radestkirina Fethullah Gulen anî rojevê. Hikûmeta Tirkiyê Gulen bi plankirina hewla darbeya leşkerî ya Pûçpûyî tawanbar dike li Gulen wan îdiayan red dike. Di wan rojên dawiyê de bi hezaran karmendên dewletê hatine desteserkirin û ji kar hatine dûrxistin ku ew jî bûye xema civaka navnetewî. Piştî çend rojan ji hewla neserkeftiya kûdeta leşkerî ya Tirkiye bi hezaran efserên bilindên leşkerî, dadwer û karmendên hikûmetê hatine girtin yan ji kar hatine derkirin. Hikûmeta Tirkiye oldarê misilman Fethullah Gulen ew ê li Amerîka dijît gunehbar diket û daxwazê ji Welatên Yekgirtiyên Amerîka diket radestî Tirkiye bike. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ev pirse di peywendiyeka telefonî digel Serokê Amerîka Barack Obama gotûbêj kir. Peyvdarê Koçka Spî da zanîn ku hikûmeta Amerîka daxwaza daykumentan diket ji berî prosa radestkirina Gulenî dest pê biket û piştevaniya Amerîka bo hikûmeta hilbijartiya Tirkiye piştrast diket. The president used the phone call to reiterate. Serokî peywendiya telefonî bi kar anî da pêgiriya qayim ya Amerîka bo hikûmeta medenî ya bi demokrasî hilbijartiya Tirkiye piştrast bike. Û serokî soza alîkariyeka pêdivî da. Serokên Amerîka û Tirkiya behsî rewşa oldarê Tirk Fethullah Gulen ew ê li Amerîka kirin lê pirsa radestkirina wî bo sîstemê dadweriya Amerîka hêla. As it relates to Mister Gulen's status. Derbarey rewşa Berêz Gulen pirsek ya heyî bo radestkirinê. Li gor rêkeftinekê em wê li dîv biçin. Hindek pêngavên dadweriyê hene û mafê xelkê heye li Amerîka bijî. Lê biryar ne ya serokî ye. Divê li dîv pirseka qanûnî be. Amerîka û çendîn welatên Rojava rixneka tund li Tirkiye digirin li ser hejmara mezin a girtiyan bi guneha tevlîbûnê di kûdeta heftiya borî. Serokwezîrê Tirkiye di hevdîtinekê de diger rêberê CHP huşdarî da li ser her karekî tolhildanê. Bir yanlış başka yanlışla düzeltilmez. Şaştiya me bi şaştiya kesên din çareser nabe. Tirkiye welatê qanûnê ye. Em her pirsgirêkekê di çarçoveya qanûnî de serrast dikin. Ew ên ku şaştî kirine wê bikevin ber dadgehê û dadgeh wê karê xwe bibîne. Deselatdariya Tirkiye hezaran kes desteser kirin û soz da dawiyê bi hevalbendên Fethullah Gulen bîne. We have 9322. Me 9322 kes li jêr doza qanûnê de hene. Hindek di girtîgehan de ne û hindekê dê binçavkirî ne. Û 80 kesên din hatine azadkirin. Lê hejmarên têne ragihandin mezintir e ji ewa hikûmeta Tirkiye dibêjit. Rapor diyar dikin ku nêzîkî 35,000 serbaz û polîs û dadwer û karmendên dewletê hatine binçavkirin yan ji kar hatine derkirin. Wezareta Perwerda Tirkiye rêgirî li akademiyan diket ji welatî derkevin. Her wisa daxwaz ji 1577 profesorên zanîngehan û 21,000 mamostayan û 15,000 karmendên Wezareta Darayî kir dest ji karê xwe berdin û ev prose berdewamiya xwe heye. Her piştî kûdeta leşkerî ya heftiya borî û ji berî kombûna îro ya Serokê Tirkiye digel Civata Parastina Niştimanî, Serokê Tirkiye daxwaz ji Perlemanê welatî kir qanûna sêdaredanê vegerîn tebe ku Neteweyên Yekgirtî bi pêngaveka bo paş ve dibîne. Turkey abolished the death penalty in 2004. Tirkiye cezaya sêdaredanê her ji sala 2004ê nehêlaye. Bû demê 32 salan kes nehatiye sêdaredan. Lê vegerandina qanûna sêdaredanê pêngaveka mezin e bo aliyê şaş ve. Digel nearamiya tevaya Tirkiye bi xwe vegirtî lê siyaseta hikûmeta Tirkiye hember serhildayên Kurd nehatiye guhartin. Firokên F-16ên leşkerê Tirkiye bingehên Partiya Karkerên Kurdistanê li Bakurê Iraqê û li deverên Hekarî kirine armanc ku Tirkiye dibêjit 20 serhildayên Kurd di wan hêrişan de hatine kuştin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Kongreya Giştî ya Partiya Komarî li Eyaleta Ohio li bajarê Clevelandê berdewam e. Hevkarê me Dexîlî Şemû jî li vê kongreyê bû, ev raport bo temaşevanên me amade kiriye. Li şeva duwem ya Kongreyê Partiya Komariyan. Rêberên navdarên partiyê wê gotaran bidan heta demekî nêzîk yan ew dijî rêbazên Donald Trump bûn ku berbijarî çaverê kiriye yan jî dijberên wî bûn di kempêna hilbijartinan de niha ew hewl didin li dora Trump yek deng bin. Has been selected as the Republican Party nominee for President of the United States. Bi pesendkirina Donald Trump ji aliyê nûnerên wîlayetan ve Gotara xanima wî Melania heta radeyekê hate jibîrkirin. Bi zarvekirina gotinên gotara Michelle Obama ya Kongreyê Demokratan li 2008ê bi kêmasî ji kampêna Trump re hat hejmartin. Egerçî komarî bawer dikin ew şaştiyek mezin bû lê dibêjin ew ne kêşeyek mezin e, dezgehên ragihandinê ew mezin kiriye. Well, if I understand what they're having an issue about with Melania's speech, Ew dê çawa bibe wergirtinek ji axiftina xanim Obama ya berî heşt salan? Ez bawer im ew nûçeka medya ye ku dixwazin tiştan mezin bikin, tiştekî bêwate ye. Niha komarî dixwazin pitir babetên siyasî vejînin û ev e di gotarên çend navdarên partiyê de diyar bû bi taybet ji hevrikên wî yên berê dema rexne li hikûmeta Obama digirtin û hêrîş dikirine ser berbijara çaverêkiriya Demokratan Hillary Clinton. Lê di hola kongreyê de hêşta dengvedana gotara xanim Trump her deng hebû. Ez bawer im axiftina xanim Trump gelek baş bû. Di her xalekî de gelek balkêş bû û dê bandoreke mezin li ser civakê hebe. Gotina ku wê axiftina xanim Obama wergirtiye, ew hewldanek e ji bo ku bala medya bikişîne ser helmeta Trump. The idea of using it somebody's else. Ez ne piştrast im ta kîjan astê dê bandorê bide ser encaman. Berê gelek kesayetiyên siyasî axaftinên kesên din bi kar anîn û ji xwe re bi nav kirin. Ji ber ku ew jina Trump e ez ne bawer im ku bandoreke mezin hebe. Xewna Trump hate cî û niha komarî li dor wî kom bûne lê pirsa ku dubare dibe ew e, gelo ew baştirîn kandîd e? Şarezayên ku em van rojan digel wan diaxivin bawer dikin ku ev çar roj ne delîveya ji Donald Trump re û tevaya siyasetvanên li dora wî kom dibin heta çareseriya dest nîşan bikin ji wan şaştiyên ew dibêjin yên hikûmeta Obama û heta bikaribin rê li Hillary Clinton bigirin nekefta Koşka Spî. Dexîlê Şemo ji nav Kongreyê Komariyan li bajarê Cleveland, Ohio. Temaşevanê hêja em ê niho berê xwe bidîn bajarê Cleveland û hevkarê me Dexîlê Şemo yê derbarê vê kongrê de me agahdar bike. Birêz Dexîl di kongrê de hin komariyan nêrînên xwe anî ser ziman li ser namzetbûna Trump. Gelo nêrînên we çawa bûn? Belê helbet ew piştevaniya kandîdê xwe dikin. Piştî demekî dirêj, piştî salekî ku gelek kêşvekêş di nêvbera komariyan bi xwe de hebû niha wan piştevanî lê kir û piştî ku ew raport me amade kirî Donald Trump bû namzedê komariyan ne ku namzedê çaverê kirî. Piraniya gotarên ku hatine xwendin ji bilî wêne êrîş bû li ser Hillary Clinton û li ser bername Hillary Clinton. Bi giştî ez dikarim bêjim ew ji bo yekgirtina komariyan bûn, ew gotinên wan rêberên navdarên ên komarî ku gotar duhî xwendîn ne ji bo yekgirtina Amerîka bû. Ev têbîniyeke têbînî bû li ser wan gotaran an ku hêşta negeştiye zimanê hindî ku ew bernameya xwe ya siyasî diyar bikin belku Amerîkî wê ji wan bixwazin wê bernameyê diyar bikin dema pêşbirkî dikevte nêvbera wan. û berbijara demokratan de. Belê, Birêz Dexîl, malbata Trump ji axaftin kir li kongreyê de. Gelo axaftina we bandoreke çawa çêkir li kongreyê de? Belê, girîngeke gelek mezin hatiye dan bi malbata Trump. Xanima wî li şeva yekê, kurek û kiçekî din wî şevê dî axiftin û kurek û kuçekên wî ev şeve ji wê paxivin. Bandorek gelek mezin heye, helbete gelek karîger heye. Lê tiştê herî girîng ku xelk wesa dibîne gotara kurê wî Trump Junior ku dibêjin ew bi tenê gotara pozîtîv bû di nav malbatê de gihaşte wê radeyê ku gelek xelk bawer dikin yan gelek kes dibêjin komariyan Trumpê xelet yan ne durist destnîşan kiriye bibite namzedê wan. Mebesta wan ew e kurê wî wesa karîger û wesa ew bû heta bibe kandîd li şûna wî. Bi giştî malbatê gelek girîngiya xwe hebû wekî min gotî û. Ji bo xelkê ku li dora wan li dora komariyan kom dibin jî eva tiştek tiştek giring bû. Bi rastî jî me nedîtiye qet namzedek yan serokekî Emerîkî wisa kesên çalakên malbatê li dora wî kom bibin. Belê. Kek Dexîl wexta piştî Donald Trump bû fermî bû namzed gelo protestoyên çawa di nav kongrê de û ji derve çêbîn? Ji roja yekê de protesto hene li dervey li dervey holên kongrê û di ji nav de jî. Di nav kongrê de hinek komariyan li ser mesela bernama wan ji bo çawanî ya bo bo salên bêtin bo hilbijartinên bên çawa sistemê wan çawa be hinek nerazîbûn hebûn. Car caran kit kite xelk derdikevin û hindek dirûşma radikin li dijî Trump di nav holê de tên kontrolkirin ne gelek mezin in. Li derve jî protesto hene dijî wî lê ne gelek mezin in heta niha çû rûdanên nehez nebûne. Hevkarê me Dexîlê Şemû ji Clevelandê agahî serdeme kirin. Gelek spas kek Dexîl. Temaşevanan delal operasyona Hêzên Sûriya Demokratîk HSD 40 rojan li pey xwe hiştiye û bajar bi piranî hatiye rizgarkirin. Lê ji ber ku gelê sivîl ji aliyê endamên Dewleta Îslamî DAIŞ'ê ve hatiye dîlgirtin û wek mertalên zindî tên xebitandin, operasyon bi dijwariyên mezin didome û dawîkirina wê dereng dikeve. Hevdev gelek sivîl jî piştî revîtiyên çetîn xwe digihînin deverên bin kontrola HSD. Nûçegera me Mehmûd Balî bi hinek ji van sivîlên Menbicê re axifiye. Mehek û 20 roj ser operasyona rizgarkirina Minbicê re derbas dibin. Di encam de gelek gund û beşek ji bajêr hat rizgarkirin ji çekdarên DAIŞ'ê. Di deverên rizgarkirî de bi hezaran sivîl dijîn. Lê hîn bi hezara jî di nav bajêr de asî mane û rojane hewl didin xwe bigihînin cihên rizgarkirî. Dema ku em nêzî Minbicê bûn hinek malbat karîbûn xwe xelas bikin ji nav bajêr û gihane gundê Ebû Qelqel ê ku berî demekê hatibû rizgarkirin. Wekî wan anî ziman ku di bin barana guleyan û topan de ew derketin û mirin di xeyala wan re derbas bû. Sîvîlên ku xwe xelas kirin diyar dikin ku çekdarên DAIŞ'ê nahêlin ew derkevin. Tenê Xwedê dizane em çawa derketin. Em ji bin guleyan derketin. Gule wekû baranê bi ser me de dibarin. Ew naxwazin em derkevin. Malbatin me li cem wan asê bûne. Nahêlin ew derkevin. Çi gava ew derdikevin, her yek ser êrîşî wan bi guleya dikin. Sivîlên ku di nav bajêr de asî mane di rewşeke pir xerab de jiyan dikin. Ji bilî qutbûna pêdiviyên jiyanê ji xwarin û tenduristiyê jiyana wan her tim di metirsiyê de ye. Sivîlan diyar kir ku ji du salan û vir ve rojane kuştin û serjêkirin heye û her tim wan di tirsê de jiyan dikir. Her wiha malên wan hatin talankirin û hilweşandin. Welatiyên ku ji nav bajarê Minbicê derdikevin rewşa bajêr ji Dengê Amerîka re şirove dikin. Ew wekû mirovan danûstandinê bi me re nakin. Ew lêdanê lê jinan nakin lê li zilaman dikin. Ew her kesî ser jê dikin. Wan xwediyê vê dukanî ser jê kirin. Em ji zulm û zoriyê derketin. Mala min wêran bû. Tu van zarokan dibînî? Hemû bo wan ne giring in. Ne xema wan e ka zarokên yan mezin in. Tê zanîn ku bajarê Minbicê di sala 2014 de kete bin kontrola çekdarên DAIŞ'ê piştî ku grûpên çekdar yên Artêşa Azad jê derketin. Û ji wê demê de DAIŞ nahîlê ti agahî ser rewşa bajêr derkevin. Û piştî du salan Encûmana Leşkerî bi piştgiriya Hêzên Sûriya Demokratîk û firokên Koalîsyona Navnetewî operasyonek ji bo rizgarkirina Minbicê dest pê kir. Û ta niha bi sedan gund û beşek ji bajêr rizgar kirin. Û hîn operasyon dewam dike. Mehmûd Balî Dengê Amerîka. Minbic. Ji do vir ve vîdeoyek kurekî 12 salî li medyaya civakî tê parvekirin ku ji aliyê rêxistina çekdar Nurettin Zenkî ve li Sûriyê hatiye serjêkirin. Kesên ku vê kiryara hovane pêk tînin kurê biçûk bi sixûrtiya Beşar Esad tawanbar dikin. Reuters dide zanîn ku grûba serhilda Nurettin Zenkî ji Amerîka piştgiriya leşkerî wergirtiye û çalakvanên li erdê piştrast kiriye ku kesê lawik serjê dike bi rastî jî endamê vê komê ye. Çavdêriya Sûrî ya ji bo mafên mirovan jî ji ajansê re ragihandiye ku rêxistina Nurettin Zenkî ji reka Tirkiyê alîkarî standiye ku tê de roketên TOW yên Amerîkî jî hene. Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka Mark Toner jî ragihand ku ew vekolîna xwe li ser bûyerê didomînin û eger ku ev kiryara hov were piştrastkirin, hingê alîkariya ji vê komê re bêne cemidandin. Pîşiya çar salan hêzên rejîma Sûriyê ji herêmê Kurdan cuda bûn û ev jî bûyî bû Kurda bûyî destpêka kontrolkirin û parastina herêmê xwe. Navê vê tekoşînê jî bûyî tekoşîna Rojava û Kurd bû salvegera ve hatin ba hev. Peyamnerê Dengê Amerîka li Afrînê ev raport amade kiriye. Nozdehê Tirmehê weke cejneke fermî li herêma Efrînê hate çêkirin. Weke şoreşa Kurdan li herêmên Kurdî li Sûriyeyê tê binavkirin. Li gorî kesên rêvebertiya vê şoreşê dikin, bi serkeftinên Hêza Sûriye Demokratîk. Her wiha destpêkirina projeya Federaliya Demokrat li Bakurî Sûriyê berdewamiya vê şoreşê tekez dikin. 19 Tîrmehê bo merheleke nû, bû merhele ku êdî îrada gelê Kurd, azadiya gelê Kurd, maf û wekheviya civakî a tevayî gelan di hundir Rojavayê Kurdistanê de û her wisa bibe bibe em bêjin sedema ku destkeftiyên mezin werin meydanê û li ser wê astê jî pêngava îro a ku derbaskirina qonaxa Federaliyeta Bakurê Sûrê û Rojava werê meydanê. Ji ber ku jina Kurd di hemû qadên leşkerî, siyasî, civakî di vê şoreşê de cih digire û pêşengtiya şoreşê dike, weke şoreşa jinan tê nirxandin. Ev roj roja me yê serkeftinê ye. Em îro madem kî li vê dere em bi gelê xwe re şoreşa Rojava pîroz dikin nîşana serkeftinê dide. Ji bo vê jî em wek YPJ çunkî ev şoreş hatiye binavkirin şoreşa jinê ye. Ji bo vê jî jin çiqas rola xwe tê de bilîze, çiqas di çeperên berxwedanê de cî bigire, çiqas bi serkeftî xebata xwe him çi siyasî çi Eskerî li pişt bixe ev ji bo me muhim e. Welatiyên Efrînê di vê rojê de banga yekîtiya Kurdan kirin û ji hemû aliyên Kurdî dixwazin destkeftiyên hatine girtin biparêzin û dawî li parçekirina refê Kurdan bikin. Ez vê royê pir girîng dibînim. Destpêkê me pir zûrî zehmetî kişand. Me zûrî zehmetî giran me kişand, me temenê giran dan. Lê em dixwazin destî me netewek be, netewek be. Vî nakokiyê nav me derên. Tevî aloziya şer û astangiyên li ser xelkê herêmê, piraniya xelkê Efrînê îro derketin navçeya Mabeta da ku şoreşa nozdehê Tîrmehê di sala xwe ya çaremîn de bi Rêveberiya Xweserî û YPG'ê re parve bikin. Ji gundê Şîtka şahiya nozdehê Tîrmehê, Emîna Misto, Dengê Amerîka. Kesên li kampa Xanka li bajarê Duhokê disekinin di rewşek xirab de ne. Bi taybetî ne paqijiya ava wan bûye sedema çendîn nexweşiyan. Peyamnerê Dengê Amerîka Selam Balayî serdana vê kampê kir û ev raport amade kir. Ev havîne li Herêma Kurdistanê pir germ e û di çêkirina vê raportê de pila germê li Duhok di nav kempa awaran de li Xankê 49 pile bû. Di nav kempê de çendîn zaroyan li ber henefiya avê dest û çavên xwe dişîştin û hinda jî av dikêşa. Gazindên ava vexwarinê hebûn ku ya ne tendurist e û dibîte egerê nexweşiyan. Av afûla û av çiya gina baş wextê piçûk xwe dixan av tîçek talêl piçûk hat ka kilet lê çiye dika û napaqije çiya bes îlac jê re divê. Xwedê av jî nasihiye wisa mesela û em ê çilo kin van çadirka de û Xwedê av naqence. Nîne av nîne yekser nayê. Xwedê çi ji te re bêjim. Na safiya, na qenca û ne nayê jî nîna. Ji bo bizanîn bingehê tenduristî li kempa Xankê, li dor avê û kartêkirina wê li ser nexweşiyan di werzê havînê de çi heye û çawan dê bersiva pirsên me det. Ji paqijiya avê ew ji esasiyatê heyat ne. Ji ber çendê? Çiku her parasaytek an her cerasîmek, her bakteriyek mewcûd nav avê de dê te neqirkirin an terîqa vexwarinê bo cismê însanî, bo xasan bo atfala ji ber çê ji ber menaa zeîf. Li kempa Xankê. 3120 xîvet hene û 2872 xêzan û 16222 kes. Ava bo terxankirî têra vê jimara penaberan nake. Lewran bi tankan jî av bo awaran dihête kempa Xankê. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok. Pir caran di encama derdê AIDSê de zarok dibin qurban. Lê niha çareserî hatiye dîtin û ew dikarin wa zarokan ji vê vîrusê xilas bikin. Dirêjahiya va gahiyan di vê raportê de ye. Di wextekî de dema zarok tûşî vîrusa AIDSê dibûn dimirin. Lê niha ne wiha ye, ew dikare bihê parastin. Eger çî dayikê vîrusa HIV di leşî de hebe jî. Îsal welatekî weke Tayland şiyaya zarokî ji vîrusa HIV ya ku dayik tûj bûye biparêze. Dîsan Haîtî jî nizîk dibe. Rêgirtina li hember veguhaziya vîrusa HIV ji dayikê bo zarokî yek ji serkeftinên girîng e ya lêkolîn bi ser nexweşiya AIDSê de ye. Lê dîsan her salê 150,000 zaro li welatin kêmderamed yan di asta navîn de tûşî vîrusa HIV dibin. Pirsgirêk ew e jinên rastî nexweşiya AIDSê hatîn, ji bo ku bihên çareserkirin û jiyana wan bihêt parastin, zehmetiya gihiştina nexweşxana heye yan jî dûratiya wan e. Her wiha bi destxistina dermanan jî pirsgirêkek e. Niha lêkolînvan di Enstîtuya Nîştîmanî ya Saxlemiyê de kar dikin da ku çareyeke baş bibînin ji bo ku jin saxlem bimînin. Kolînên me encam dan ji bo ceribandina çareseriya alîkarî ji aliyê derê de hat girtin nek ji nexweşxanê. Wan eşkere kiriye ku çareyên din jî hene. Ew jî mêr alîkariya jinan bikin da ku li ser dermanan berdewam bibin û li mal çareseriya wan bihê kirin û bi şêweke berdewam çavdêriya saxlemiya wan bihê kirin. Navê vê pêşdaçûnê bi şêweke fermî kiriye zanyariya cîîner û bi şêweke bingehîn hatiye dîtin ku ev çareseriyek serkeftî ye. Sê kilîtên welatê Tayland hene ku di vî warî de bi serketiye. Doktor Tom Frieden wan şirove dike. Ya yekê divê bê piştrastkirin ku teknîkeke baş e çareseriyê di dest de hebe. Ya duwan divê bê piştrastkirin ku dayik li ser riyeke rast tê çavdêrkirin, ew neyê paşguhxistin û dermankirin bibe karekî rûtînî rojane. Û ya siyan piştevaniya siyasî, piştevaniyeke berdewam. Alavên ku zaro ji vayrosa vegirtina dayikê bihên parastin hene. Pirsgirêk ew e cîbicî bibe û armanc ew e da ku her salê 150,000 zarok bihên parastin yên ku vayrosa HIV ji dayikê werdigirin û ev hejmare bibe sifir. Necî Balayî, Dengê Amerîka. Mamosteyê muzîkê yê li zanîngehê li bajarê Boston, Ralph Yusuf Gawlik bi eslê xwe Kurdê Tirkiyeyê ye, lê diya wê neçar maye ku wî bide malbatekî Alman. Piştî 46 salan Yusuf berhemek bi navê Bîranîna Xeyalkirî ji dayika xwe re amade kiriye ku ew dayika xwe qet nedîtiye. Salê Demîcer ev raporta taybet amade kiriye. Mozîk ji bo Ralph Gawlik ne tenê karekî rojane ye ji bo jiyanê, an pêwîstiyeke giyanî ye ji bo katên aram û demborînê. Belê ew vekolîneke li buhêrkeke nenas û dayikeke qet nedîtî. Bîranîn Xeyalî perçeyeke muzîkê ye, Ralph di van demên dawî de nivîsand ji bo dayika xwe ya zikmakî Naciya. Dema min biryar day tiştekê ji dayika xwe re Naciya binivîsim, min nas kir ku bi riya string quartet bit, ku ji du kemanca yek vîyola û yekî ji çilo pêk dêt. Dema tu ji bo çar amêran dinivîsî, divê tu diyar û aşkira bî, çi rê nîne ji bo veşartinê. Ew grûpeka amêran e ku tu bo çûn û hestên xwe yên germ û herwesa bîrokeyên xwe yên avaker derdikî. Bîroke ji berî 25 sala bû û niha di temenê 47an de min dît êdî dem e tiştekê ji dayika xwe re binivîsim. Û li cihê jidayikbûna xwe li Almanya Ralph berî çend rojan konsertek li dar xist û tê de bîranînên xeyalî pêşkêş kir. Sedema nedîtina dayika wî Naciye li gor Ralph ew e ku malbata wî ya niha soz dabû qet hewl nedin wê bibînin. Ji ber ku wê jiyana xwe xistibû metirsiyê û ji kesî re negotibû. Loma Ralph agahiyan kêm dizane li dor wê. We know that she's Kurdish. We know her name, Naciye. Em dizanîn ew Kurd e. Em dizanîn navê wê Naciya ye û her wisa em dizanîn ku ew li Elmanya dijiya. Ez çûme nexweşxana ku ez lê jê dayik bûm. Piştî zarokên Ralf û xanima wî paşe çêbûn, bîrokeya hewldana dîtina dayika wî Naciye di serê wan de geriya, li gor hevjîna Ralf Paşa Gavlik. Ralf when I met him he never had any doubts who his mother is. Dema min û Ralf hev dît, wî qet kêşe nebûn li dor gelo kî ne dê û bavê wî. Lê dema em bûn jin û mêr û pişt re dê û bav, em li xwe vegeriyan gelo dayika wî ya zikmakî kî ye, çawa ye û niha li ku ye. Li gel soza malbata wî ya niha, Ralf dibêje wî hewl da û hîn jî hewl dide wê bibîne. Ev mereqa dîtina kesekê ku jiyan daye min, ne mereqeka biçûk e. Çîrok ne ew e ez dixwazim wê bibînim û spasiya wê bikim li dor jiyana daye min. Ne, ez dixwazim wê bibînim û bêjim Naciya ev e jiyana te daye min. Ralf di sala 2014 de serdana Stenbol kir û li dayika xwe geriya, lê ew di hewldanên xwe de bi ser neket. Ji ber çîroka wî ya taybet a zaroktiyê, Ralf Gavlik du cureyên bîranînan hene. Bîranînên durist li gel kes û nas û malbat û dayika ku ew xwedî kirî û bîranînên xeyalî li gel dayika ku ew anî jiyanê. Û niha piştî 47 salan pirsiyara herî dijwar a ku Ralf nikare bersiva wê bide ew e gelo dayika wî jiyana xwe ji dest daye an jî hîn zindî ye û li cihekî çavlêrê ye ku rojekê wî bibîne. Kî dizane, siberoj rengê vê pirsiyarê zelal bike. Ji bajarê Boston yê wîlayeta Massachusetts, Salih Demîcer, Dengê Amerîka. Ev raporta me ji li ser çandiniyê li kampeke ew e ku Kurdên Yezîdî lê disekinin. Awarên Şingarê bi keskatiyê jiyana xwe dibene ser. Gundê Kelebedrê gundek daniştiyên wê Êzidî ne dikevîte pişta Çiyayê Zawa, ser bi komalgeha Şarya ve. Çendîn awareyên Şingarê li wî gundî ne. Ji bo derdê awarebûnê hinek li ser xwe sivik bikin, dest bi çêkirina bîstanên bacan û xiyar û keskatiyê kirîne û jin û zar û mêr bi hev re di nav wan bîstanan de kar dikin. Da ku jîn û jiyara xwe bi mandîbûn û xweha zand û baskên xwe derbas bikin. Di roja çinîna xiyar û bacan û bacanreşkan de di nav bîstanên wan de çend kesan ji wan awaran behsa kar û jiyana xwe ya rojane kirin. Aware bûyîne em hatîne a Kurdistanê welew welatê me ye bes her me terka cihê xwe daye. Em hatîne em vî şixulê dikin bes fî sebîl meîşeta me bibê û mealesef meîşeta me vî şixulê jî nabê. Çimku fîqî ji derve tê yanî ev di sê newa me wê çandîn ev e du roja bes xeyar wê dixericin ev temate û bacan reşk û ev tiştê dî bi yekcarî naxericin yanî Ev ber taba me nakeve wextê min diçinin. Tê dibînî ev deh panzdeh neferî bi min re dişixulin. Yanî tiştek jî dernakeve. Vêca me dixwazin ji derve neyne Kurdistanê. Yanî wextê wiha derzan bin ger te salî tê dilê zilama jî bimîne zilam neçînê jî. Yanî ev ev şixulê bostana yî wisa ne. Yanî mişkilayê hemû ji ber tiştêka ji derve tête Kurdistanê li Kurdistanê naxericin. Em xelkê aware Şingalê ne. Hatîne li vêrê em aware bûyne li devera Şariya de em îş dikin êka rojane ji ber em jiyana xwe rojane bi rê ve bine aware ji bilî vî şixulî tişê karî dî me nîye. Ne mûçe heye ne tiştek heye em jiyana rojane bi rê ve dibin. Em 20 30 nefer em vî karî dikin. Xwedê naçin jî ne elwa heye ne derek heye. Ji ber ta rojekê em vedigerîne ser milk û malê xwe. Ev e şixul e îşek tiştekî dî nîne. Ev e gundê Kelebedrê ye. Ev bîstana awareyên Şingarê yên bi xwe kirîne xiyar û bacan û bacanreş. We kar dikin bi nîvî bo xwedanê milkî. Ji ber jiyana xwe ya awarebûnê da ku bi rengekê rêk û pêk jiyana xwe derbas bikin bêy daxwazê ji xelkekê dî bikin. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Gundê Kelebedrê, Duhok. Temaşevanên hêja ev raporta me ya dawî ya vê hefteyê bû. Em hêvî dikin ku bername bi dilê we be. Hûn dikarîn bi rêya e-mail, Facebook û Twitterê nêrînên xwe ji me re parve bikî. Temaşevanên hêja bo bernama bê em ê çendîn raportan bo li ser hilbijartina Amerîka ya namzedbûna bi taybetî ya Komariya Nuhu û ji bilî wê li ser Rojhilata Navîn bin xêr û xweşiyê de. Dem baş temaşevanê hêja.